Yekemîn Festîvala Wêjeyî ya Firatê ku ji aliyê Desteya Çand û Şûnwaran ve tê lidarxistin di roja xwe ya sêyemîn de dewam dike. Di roja duyemîn a festîvalê de beşdar li nava Keleha Caber wekî cihekî dîrokî û şaristanî yê kevnar li herêmê tê naskirin geriyan. Êvarê jî belgefilîmek li ser romannivîsê ji Reqayê Brahîm El Xelîl hat pêşandan û helbest û kurteçîrok ji aliyê beşdaran ve hatin xwendin. Di dawiya çalakiyê de stran ji aliyê Koma Navenda Çandê ya Kantona Reqayê ve hatin pêşkêşkirin. Bûna min di mehrecana Firat ya wêjeyî em bibêjin dewreya yekemîn de wekû helbestvan min helbest di roja yekemîn de xwend. Ji xwe em dikarin bibêjin mehrecan heme pêkhate di nava xwe de dihewandin. Him pêkhateyên Kurd, him pêkhateyên Ereb û her wekî din yanî li kêleka wênakê ez dikarim bibêjim kesin din jî hebûn, pênûsne din jî hebûn ji herêmên Sûriyeyê bi giştî tevlî vê mihrecanaha bûbin. Me ya Xemafa Sûrî ji bo aştiyê. Ez bi çîrokekê beşdar bûm ku navê wêna Biratî Eta Dawî ye. Dikeve riya li gor dirûşma a gi vê festîvalê pê re bûye. Navroka wê çîrokê jî girêdayî ev çend salê ê bûyerê li ku li Sûriyê pêk hatin. Lê kesayetiyê wêna û cê bûyerê ji fikr û xeyalên cuda ne. Ez bi hêvî min ku di riya wê çîrokê re nameyên aştiyê, nameyên xweşikbûnê ji bo hemû pêkhatiyê li Sûriyê pêk bê.